سلااف گۆدارên hêja hûn hal xwebûn podcastê guhdarî dikin em bi bernameyekê din a xwebûn podcastê bi we re ne. Desthilata Dewleta Tirk ji 2016 vir ve kayyûman dabije ser şaredariyên HDP. Heya niha ji 65 şaredariyan 51 ji wan bi kayyûman hatine desteserkirin. Bi kayyûman re polîtîkayên li dijî zimanê Kurdî jî hîn dijwartir bûn. Herî dawî bi biryara kayyûmê li ser şaredariya bajarê Êlihê nivîsa li ser rê pêşî pêya jêbirin. Beriya vê kayyûmê li ser şaredariya Sêrtê jî pirtûkxaneya Celadet Elî Bedirxan xera kirbû. Platforma Zimanê Kurdî ya ji neh partiyên Kurdî pêktê bi daxuyaniyekê polîtîka û pêkanînên li dijî zimanê Kurdî şermezar kir. Platform ji bo perwerdeya zimanê Kurdî, misogeriya zimanê Kurdî ya li ser asta destûra bingehîn û birêvebirina gelek xebatên dinên zimên sala 2018 ava bû. Em ê di vê podcasta xwe de derbarê pêkanînên kayyûman ên dawî yên li dijî zimanê Kurdî bi berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrê re baxibin. Mamoste Cizîrê, tu bi xêr hatî bernameya me. Xêr û ser çava. Spas ji bo ku ez bexwendim vê dekê. Kayyûmê li ser şaredariya bajarê Êlihê çend roj berê nivîsa bi Kurdî pêşî pêya ya li ser rêya bajêr jêbir. Desthilata Dewleta Tirk çima xwe li du peyvên Kurdî ranegirt û ew jêbirin? Belê. Ev kirinên dewletê ne ji ber xwe ve çê dibin. Siyasetek li paş vankirinan heye. Yani ne got mesela hema kayyûmek ya waliyek hema ji ber xwe ve têva tişta dike. Zihniyetek çêbûye van salên dawî de li hemberî pirsa Kurdî, zimanê Kurdî, kultura Kurdî. Ev çend salê dawî em dikarin eşkere bibêjin ku kadroyên dewletê, siyaseta wana ketiye destê mirovên şoven, mirovên tirkperwer. Yani nema tehemûla wa ji hinek amare îşaretê Kurdî re, zimanê Kurdî re maye. Berê hûn dizanin ev newlo bû. Yani hikûmeta AK Partî de hinek ware de gav avêtibûn, hinek reform kiribûn. Lê xuyaya ku îro ji nikare li war reformên ku kiribûn di warê zimanê Kurdî de û di warê çanda Kurda de û di hinek nermbûna ku hebû we ku îro nikare xwedî lê derkeve. Ji ber ku di parlamento jî de û di gelek deverê dî de bi MHP re, bi Partiya Nejatperesta Tirka re hatiye girêdan û bi ware hevkariyê de ye. Ji ber wê jî dikê nakê nikarê xwe ji wê bandora wana xelas bike. Yani problem ne ew e ku mesela li muqabilî du peyvê Kurdî ya nizanim ez ê bêjim malperek Kurdî nikarin xwe ragirin. Dikarin bes evana wek xetek nû he ku ev çend salê dawî pêş ket. Îca ji wê yekê jî ê me mesela wek platformê gelek cara me daxuyanî li hemberî van kirinên wilo dan Bedlîsê bû jî, Mêrdînê jî bû û li gelek deverê dî jî wexta ku ev tişt hatin kirin qayyûma ev tişt kirin, ev karê wilo antîdemokratîk karê ku mesela dijminatî bi zimanê Kurdî re dikin, me li dijî wana bertek nîşan dan. Lê yanî tedîma ê me jî em li gora pêkhateyê xwe grûpê ku di nav me de ne partî û siyasetê ku di nav me de ne em li gora wa dimeşin û ew bajarê ku qayyûm jî hatin avêt yani tayin kirin jî em dizanin ku mesela kî ne şikîja partiyan ji berû jî em xwedî li siyaseta xwe hevbeş derdikemin û em van kirinan şermezar dikin. Ji ber ku rêk meydî tune ye yani ji bo xebata zimanê Kurdî, çanda Kurdî divê em bertekê xwe nîşan bidin. Lê hêviya me ew e ku ev tenî di mesela daxuyaniya de nemîne. Em jî wek Kurd jî karibin bersiva tişta bidin. Li aliyekê ji Kurdan re dibêjin binêrin televizyona Kurdî heye, lê li aliyê din jî vîna Kurdan a siyasî nas nakin, sazî û dezgehên wan digirin û misê wa jî êrişî zimanê Kurdî dikin. Sedema vê dubendiyê çi ye û bi vî awayî dixwazin çi bi dest bixin? Li aliyê din mesela wextê ku ew reformê ku berê kiribûn, reformê ku berê hikûmetê kiribûn
مثلا TRT Kurdî bû derzê bijarte bû beşên ziman û edebiyata Kurdî zanîngeha bû li zindana mesela em bêjin zimanê Kurdî rehet dikarî bû hata peyvandin tercüman di gelek devera de peyda dikirin ev siyaset ve hêdî hêdî jî bi dûr dikevin yani merov dibîne ku hinek dibendîtî çêbûye di nava hikûmetê ev partiye got mesela hikûmet bi hevre şîrîkatî ya jî bi reza hevdû avekirine di nav wa de dibendîtîk heye MHP ji berê de mesela partiya Nejatperest ji berê de li dijî Kurda xetik wa heye duê xeta xwe de ısrarın êgo divir de diçe vî alî tê vî alî îro AK Partiye çima ji ber got AK Partî girêdayê wa ye û li gora wa jî mesela dimeşe ji ber vê yekê jî dudiliye du alî dimeşe dey nake ji ber wê jî me di daxuyaniya xwe de eşkere gotibû divê wezîrê wana divê serokkomarê wana divê terbêjin gelek berpirsê wayî din divê mijarê de dîtinê xwe zelal bikin yani daxwaziya me ev bû me digobera diva mesela de zelalîk çêbibe ew jî wexta got ji alî serokkomar û hikûmet û wezîra û heta qeyyûm û waliyê got hene jî got mesela divir de dîtinê xwe çi qasî eşkere bibêjin em ê bizanibin ka paş vat diva kirinan de çi heye û çi tune ye ji ber wê yekê yani em dixwazin zelalîk divê meselê de çêbibe wexta got em çûn serdana Ankara jî me partiyê siyasî dîtin jî dîsa me heman tişt ware got me got divê partî û saziyên dewletê hikûmet evana xwe mesela pirsa zimanê Kurdî de zelal bikin zimanê Kurdî mafek rewa ye zimanê Kurdî hebûna me ye zimanê Kurdî nasnama me ye divê zimanê Kurdî bi şiklekî fermî li Tirkiye bê naskirin û bibe xwedî statû yani ev daxwaza xwe jî em li hemû devera dibêjin ev daxwaz helbet ne a platformê tenê ye ez di wê baweriye de me got hemû Kurdê got hinekî hestê Kurdî buware hene fikrê Kurdî buware hene li pişt vê yekê disekinin ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û dewlet bi destê xwe saziya zimanê Kurdî damezrîne ji bo ev dibendîtî ji holê rabe Platforma Zimanê Kurdî li hemberî van êrîşan polîtîkayeke çawa daye pêşiya xwe û banga wê çi ye li gel sazî û partiyên Kurdî em dixwazin ku mesela di van kirinan de ne tenê platform bipeyive ne tenê platform dîtinê xwe bibêje biraya min divê hemû saziyê me dezgehê me partiyê me siyasî hemû yani ez niha naxwazim yek bêk hema bi du hev de ji were bêjim bes divê xwedî li zimanê xwe derkevin ev tenê di gotinê de nemîne di çalakiyê siyasî de di medya xwe de di ez ê ji te re bêjim di kirinê xwe de di rabûn rûniştina xwe de civatê xwe de li kûdekê Kurd bên cem hevdû divê xwedî zimanê xwe derkevin û zimanê xwe wek nasnama xwe biparêzin wexta got em bixwe xwedî li zimanê xwe dernekevin wexta got em hertim di pêwendiyê siyasî de di nav xwe de em rabin bi Tirkî bipeyivin wê ev bahaweriya bi ziman zêde yani xurt nebe bahaweriya bi zimanê Kurdî wê zêde xurt nebe ji bo em karibin vê bahaweriyê xurt bikin divê kesê got parlamenterin kesê got şaredarin kesê got berpirsê partiyên siyasî ne serokê wan in rêveberê wan in êwanî hereman e û kesê got serê saziyên Kurda de ne li bajarê Kurda serê saziya de ne saziyê sivîl gerek ew bixwe Kurdî fêr bibin Kurdî bizanibin wexta got ew Kurdî nizanibin ew giraniyê nedin Kurdî yani tu mafê me jî tune got em ji xelkê re bêjin çima hûn bu Kurdî yani nahêlin got Kurdî pêş bikeve divê em bixwe hebûna xwe yani wek Kurd em çawa hebin divê wê hebûnê biriya ziman û çanda Kurdî em biparêzin ha siyasetek jî heye ew jî hevalê siyasî beraş kerema xwe re pêda kirin lê ê me wek platform qebata got xwedî ziman derdikeve divê em vêna ji hemû partiyê xwe ji saziyê xwe bixwazin ji medya xwe jî bixwazin ku xwedî li Kurdî derkevin ha îro ez xiyala xwe demê gelek medyayê Kurdî bêgo malperê xwe de televizyonê xwe de bêgo di rojnamê xwe de bi Tirkî tişkî nekin sebra wan nayê yani illa divê alîk Tirkî hebe ev bixwe jî siyasetekî bi pirsgirêk e bi problem e yani wexta got tu bixwe
هم به کردی وشانید کی هم جی به ترکی وشانید کی و همان تشتا همان گوتنا همان دیتنا پیشکش کی گلک انسان گو کردی نزانن مجبور دبن درن او ترکی دخویدن لگو گاوا گمرو اشکره وکری سیاست خو به کردی بکه وشان خو به کردی بکه خبات خو به کردی بکه چالاکی خو به کردی بکه اجیتاسیون خو پروپاگاندا خو گری خو شینی خو به کردی بکه و چرا خلک هدی بری خو بدن زمان کردی و بهتر بخوازن گو فیر ببین اوی گو فیری زمان کردی نبویه جی و ببینه گو چی قاسه دناو لاوازیه ده دناو پرسگریکه کی گو گرینه که خراب ده جبو گو مرو بخوازه کردی کیه بکه مرو بخوازه دوزا کردی پیش ده بخینه براستی دوی مرو زمان کردی زانه به جبر گو زمان مفتیه زمان نرخه زمان رامانه زمان اجواره بیجم يعني هستي كردينا ها وقت يقول تو فيناج دست خو براميني تو شوت رود دبي تعزي دبي وجبر ويا كيجي ام تم دايم بيجن ودي زمان خو دركبه زمان كردينا سينما ميه زمان كردي هبونا ميه ايجا از سپاسي وجي دكم ومالاوا اوه وسركتن جوا خباتا وره بردفكي پلاتفورما زمان كردي شرف خان جزيري ام سپاس كنج بو بشتارياته دم باش